Rabigir. Hêdî. Em vê xwarinê çêdikin ji bo xatirê zarokê zaroka ji bo dua bikin û Rebbil Alemî rehmek li me bike û înşallah wê rehm bibe û Xwedê her sal jî ev karê me gokbaran bisekine em xwarinê çêdikin em avê bi zaroka dadikin û înşallah Xwedê Teala qebûl bike û Xwedê Teala rehm bike. Wek dab û nerîtekê li cem Kurda heye ew jî dana zêwê ye. Li gunda berê kesekî temen mezin yan jî melayê gund kesî oldar digeriya digotina xelkê sibe em ê zêwekê bidin. Her malekî xwarinek amade dikirin li gorî karînên xwe. Ew xwarin jikê roja dîtir li ser mezel yan jikê li meydanekê kom dikirin. Zarok jikê her xwarina ku jê hez dikirin li hemberî wê xwarinê disekinîn û dema ku dest bi xwarinê dikirin her keskî xwarina xwe dixwarin. Çima zarok jikê zarok jikê di kultura her mileta de kes ne bêguneh in. Diaya we qebûl dibin dibe ku Xwedê Teala bidê xatirê wa zaroka û baran bibarê.